Ev rê pir xweş e. Ev der Duhok e li Başûrê Kurdistan. Ev kolan jêr dibên kolana Berzan. Jêr dibên çiyayê bêxêr. Ev li vir çiyayê bêxêr. Û ev çiya jêr dibên çiyayê Zawa. Berî me çiyayê Zawîte. Çiyayê çi? Çiyayê Zawîte ne. Ev jî çiyayê Wîte ye. Ev êl hemberî me. Ev çiyayê Zawîte ye. Belê ana wek xuya dibe ji min re wek ana ez dibînim îro ez hatime Duhok. Ez mêvanê Profesor Doktor Ahmed Beşîr Mihemed im. Silav û rêz jê re. Anha kurê wî bi me re ye, awjiyê, dermanvan e, seydelanî ye. Nû îsal bi dawî kiriye, pîroz bi jê re. Em dirin li xwezaya Duhokê binerin. Şûn warê Duhokê. Ava çiya jî li pêşiya me ye. Ev bûn sê çiya. Me got bêxêr, bêxêr li vir e û li alî rastê zawa ye û ê pêşiya me jî zawîte ye. Wek wek ji mir xuya dibe Duhok Wilo perçakê ji bihuştê. Perçak ji boşta Xwedê yî. Pala xwe bi kolanê wê jî din. Ta vê kêlîkê va li gorî ji mir xuya dibe. Ev kolan jêr dibên kolana berzan pir paqij e. Hûna Duhok, Muhafaza min muhafazat Cunûbî Kurdistan, kema hiye ma'rufa fi el-destûr el-Iraqî bi îqlîm Kurdistan el-Iraq. أتيت هنا اليوم زيارة وأنا ضيف البروفيسور الدكتور أحمد بشير محمد. إني أرى دهوك قطعة من جنة الله على الأرض تنطبق عليها أشعار ملاي جزيري كما يقول چین چین کرن زلفین سیاه کسک اطلسا دیبا قبا ئێدی نیشان نابە خویا تێکل کرن لازم صیبا. Ev jî ala Kurdistan. Elem Kurdistan. Kurdistan flagê. Ka biner. Ji bo ê jê hez dike kêfa wî gelekî bê û ê jê hez nake ji xwe bêtir ji bo di hundirê xwe de bikele. Her hebî. Va. Demba serçavê me Lotos û Merwa. Ev dihok dihok. Zindî vekir ji bo hûn zindî bibînin. Sax bi Lotos. Diho Erê ji îro çend rom venekirî ez hatime Başûrê Kurdistanê ji ber go Lotos. Dihok wek xuya dike di himêza çiya çiyan de yî. Ê wallah menazir xêr şikir sah. Sax zor spas. Dihok fi hudn cîbal. Kaş xwe li wan xaniya bine bê çiqasî xweş ir wilo li jora çiyê ne û evênê din jî berpala çiyê ka bala xwe bidêne. Bêserê ev hinde bêserê. Bêserê. Ev dever jêr dibên bêserê. Hêvî dikim Lotos kesê din miletê me yê Rojavayê Kurdistanê ê li Ewropa rûniştiye. Yanî ku derfeta wan hebe û bixwazin derkevin karin karin bên Başûrê Kurdistanê ew çend rojana. Yanî him xweş e hem tu tê nav miletê xwe him dibe ew tiştê tu welatek din xeş bike. Hevayê hevayê bihuştê kaş xwe bine kaş xwe binerin. Ka ana Erê wallah Rabbî yidîm alêhum ya Lotos. Yani ka bine Lotos ana kîj me xanîkî li van derna heba yani karek wî hebaya ê ez bi Ewropa û Amerîkaya gişî nadim. Ez nadim. Bine tew cebeş li ser rê. Ji cebeş re hûn dibên çi we digot tişkî? Cebeş. Ê li za Hewlêrê tişkî din dibêjin. Şî Şitî. şitî jêr dibên şitî. Şimtî. Mamoste wên in Kawa ena ez li li Dihokê mi Dihok Dihok roj baş Kawa Lotos rah icî behd ras senê mamoste her hebî Lotos biger Lotos biger enî dikari bi wer Dihokê zaroka jî bîn ha bera bibînin ji me re taybet êgil Ewropa rûniştîne li Amerîka li Astralya rûniştîne got ge baş Rojavayê Kurdistanê hemû welatê me yê bera kes nebêje yani çima tenê Başûrê Kurdistan na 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 hemû her çar perçe ê me ne vana ê me ne ev çû yek di do lê wek cihê aramî lê heye cihê dikarik çend roja bimîne yani got tu werê ew çend rojana tiştê tilcîkî welatkî din İtalya û Spanya ya herin herin wir jî tişpê nayê bigerin ku hûn karibin. Ew çend rojê êk yek karib bêhna xwe fire bike. Werin Kurdistan. Werin Kurdistan jî bibînin. Tişkî gelekî baş e. Zarokê me bera bêhna welatê xwe bikişînin. Em nizanin pêşeroj wê çawa be, em nizanin. Hêvî me ku rojek bê welatê me azad bibe. Kawa û Kawa tu li Duhokê yê? Wala Kawa em te reheyb carna li Duhokê, carna li Efrînê, carna li Hesekê, carna tu li Qamişloyê. Ma tu bû Pîr Eboka, ma tu bû Cinniya Pîrkamê. Lotos dibêje mamosta Hilmî îcî hela Kurdistan ما يهمني أي بلد تاني ده يلا حققي حلمك بعد راس السنة يلا مامسا كنت تخبرني كنا نشوفك أنا قريب على حدود روج آفا هل تقصد روج آفا كردستان كواتم ناس ذكر روج آفا تاني از هنا روج آفا كردستان من الزاني بو كاوا ما مجمهية الحسكي بريمة من زاني بو صار لي اسبوع بهولير هلا راجع هيلو و ev jî vay bû hema bû heftak me ez yekşemê êvarî li vir bûm ez li li. Hewlêrê û îro ez hatime cem Doktor Ehmed Beşîr Mihemed. Wallah min nizanîbû mane ez ez îro ji ji Hewlêrê hatime. Min nizanîbû tê tê her roj. Em min ê hevdû dîtiba. لا صار لي اسبوع بهولير والله من كم ساعة طلعت راجع الحسكة حلو ما من نزاني بكاوا مجي جارا بي داوي دزندي د من نقوت بلكي از هر زي هرم يعني مجي زاني با تي هرم من يقوت بايا يلا خمتنك هوا Em ê li bihuştê hevdû bînin li cenetê yan rojavayê Kurdistanê. الي الي خبر كاوا وين ماموستا بس ما كنت اعرف انت وين ها لوتوس اريش برگو وی روجê li Hewlêrê me hinkî zindî vekirine erê Lotos ma TikToka te heye zanim Ana wek zindî lê li cîkê ke em bisekin wilo xweşik ez ê vîdyek taybet çêkim. A te nizanî Bolotos na min wê rojê hindik ez û hevalê xwe nizanim êvarî bû bi şevê bû min digihand min zindî vekir li kolanê ê Hewlêrê Bine mine vire çi xweş bine ji bo Xwedê. Ji bo Xwedê, ji bo Xwedê. Lotos! Ji xwe re bine. Ji xwe li wê qesrê bine heger bîne eva din wilo nav dara de. Oo çi xweş. ما رحت على بحيرة دوكان نا والله نتشومه Neçûm belkî rojê bê ka em herin Bêxalê. Bêxal Elî Bedran. Elî Bedran li cem jî heye li Qamişlo. Elî Bek, Elî Bek. Elî Bek. Ême li cem li Qamişlo Elî Bedran ew ciyê xweş. Erê wallah Lotos Allahî dî mil iz Xwedê bidwan. Belê dokan xebera te na. Na wala kawa ji ber ku min hinkî cira ajotinê li vir nexweş e. Ajotin cira wê nexweş e. Lotos dibe kawa kul yom kanî sal aleyk mamoste. Mane mane kawa birê min gava min secîn dixwend min wilo zû kir min kir her roj Ez zindî derdiketim, min zû dikir ji bo ku ez bi dayî bikim, min nas kir zêwere min zû dibirî ev meh û nîvek bêtir na meh û 20 roj. Ji bo wilo min zû dikirim ku ez bi dawî bikim berî ez herim Kurdistan ez zindî bi dawî bikim. Avayê û kawa abê kawa li welat e. Lê Lotos ji xwe tu li Almanyayê dikare bêjin van hevan mane bi vîdyoyê derdikevin ji xwe ji va vîdyoya min çêkirî xweşiktir in. Gava gil ser xwezaya Kurdistanê xweza natura wek Elman dibêjin nature tabîa hûn dibînin yanî. Li Efeva bihuşt ma hîna çi heyna çi? Ev nahiye zawî te bijî nahiye zawî. Ev ne? Belê. Erê belê sirûşt jî kawa sirûşt xwezayî belê. Lotos kem yom ilna eytam min xêrek. Hûn her hebin. Ma nana zindiyê min bi we geşin ji xwe bi we yî. Ka ka biner ev xaniyê di ber pala çiyê de. Biner biner bê çiqas xweş e. Ev jî mizgeft li Kurdistanê mizgeft jene. Wek Melayê Cizîrî dibê dibê heyat û raheta canim, sebahul xeyrî ya xanim, were bînahiya çavan bibînim bejn û balayê. Mena ewana jî ewana jî wek qesran e wilo oho Îja ew jî ê helbestvan teyît helbestvan nizane bi zimanê erebî gava gijlawkê xwe re dibêje inne ehlel qusûrî unasun siwa ennehum geyruna yanî ne wek min û wan belengaz in guneh in Hema bi zê roja xwe dimeşînin. Ew ji pêvî me ne, ew eşê me ne. Ji wan lê xweş e, me re dinere. Mala wan ava şikê xweşik çêkirine, me re ji xwe re dinere. Ew jî xêra wan tê deyî. Ev geliyê zawîte ev ciyê Ev? ev ev ciyê geştiya e, met'amê geştiya e. E. Masiya masiyê pijandî tê deyî. Newlo? Belê ev e. Ev geliyê zawîte dibêjin. Zawîte. Geliyê zawîte. Ev ciyê mehî met'am e. Taban her cî çiya de. Her navbera her cî çiya de. Ev ciyê masiya e. Tê de masiyê pijandî çi. Cihê masiyanê ji xwe re bine li mesyef in, ji xwe re li wan bine. Evana hemû ha bine berpala çiyê çêkirine. Bine çi xweşik in. Gelî temaşevana. Ê karibe di Holiday, Orlay, Bihinvedan karibe wer Kurdistan werin. Ji xwe re binerin. Heyat heyat jiyanek din e. Hêvî min got Rojavayê Kurdistanê jî wilo. Bakurê Kurdistanê her wiha xweş e bo işte. Rojhilatî Kurdistan her wiha wilo ye. Ku ye? Ev jî geliyê Em hene geliyê Dihokê vegerin. Em ê vegerin geliyê Dihokê. Em ê vegerin geliyê Dihokê. Ev diçê Sersingê û Amêdiyê û bi Amedê. Em ana diçin Sersingê Amediyê. Wallah Amedî ge min didît ew ew bajarê li ser çiya vayê ji xwe doktor Ehmed dibê em ê herin wir. Kawa dibêje Camîr dibên rew'ayê hingî xweş. Kawa dibê dewm bin sahil kul yelî bi du yinzil siyaha yruh le başûr Kurdistan. Bijî Kawa keko canik û camêr yani yek wê derkeve derkeve û wê di wan yani salê careke û perê xwe wê xeş bike werin nav miletê me. Ne kes bêj tu rîkl ez rîklamê çêdikim ji Kurdistanê ji her derê re. Ez ev ne ev ev ciyê masiya geliyê zawîte. Li oo Heya ji xwe re li avê binerin. E. Biraz rast ka. كاوا بين شوف بلدنا نفيد اخوتنا الكل راست كاوا بالضبط بالضبط سدي سده بنا شخور في بنرن خور لحياتي يا بنا حياة شوف وشك هات ور پرê xwe li vir xeş bik. Wer xwediyê xwarinxanakê, xwediyê teksîkê, xwediyê cihê cila, cihê wilo. E bera Kurd fêdê ji hevdû bikin, Kurd fêdê ji hevdû bikin. Çima na? Û we her kesî dît gava Rojavayê Kurdistanê ew qijnik û mijnik û tûpişk. Xwe binerin. Ev jî binerin. Oo. We dît lotosne heya heya lawikekî lawikek bi çûçik wilo karê ê boyaxê wan dikir. Ew perê rojê hemû anî dargozê bişînim ji rojava re. Kalek, pîrek ew perê wî teqaudê anîn go nêvî ê mehê bişînin rojavayê Kurdistanê. Bala xwe dênê. Yanî tu bêje ne mineta wan li me heyî ne amel wan heyî. Em neçarê hev in. Neçar, mecbûrê hev in. Werin Lotos, wer perê te heye Lotos, tu zaroka werin û perê xwe li vir xerc bikin. Kawa dibe ehlna Kurd fî başûr Kurdistan ma qeseru bidabit kawa mendal zarok û mezin û qîz û xort û pîr û kal hemûa hemûa tiştek kirin tiştek gelkî mezin kirin ji bo Rojavayê Kurdistan. Erê kawa loto zengîn e, perê wê hene. Perê wê hene bera bêl vir xeş bike. Û vay ev dema kem hevdû çopîn nas dikin her ê gotinê ê miz gundî miz gotina a dilê xwe dibêjim. Werin xeyo merheba ji we re wek dibêjin. Werin. Werin hûn xweşkayî digerin Kurdistan xweş e. Ê wek dibêjin pêdivî xedemat hene. Wekî din ev maye tîn çi çi dixwazin? Bela hîna doza çi dikin? De anha zê bigirim ji bo betarî vala nebe û gelekî xweş e gelekî xweş e. Vay Kawaj Efrînê dibê kesên Dihokê jî dibêjin sehke. Hûn jî dibêjin? Sehke be. Sehke binere. Nabêjin ew sehke bi jî sehke. Ême wela kawa em nabêjin. Ême devera kîkan em dibên biner. Biner em jî biner. E. Dibêjin sehke. Kawa xort çûk nemezin 29 sale lê geriyay va ana li Dihokê çû ser sînorê welat û yê divegere. Min nizanîbû ki êwe hûn e li Efrîn hûn dibên sake e. De baş ez ê bigirim ji ber ku ji bo betarî neçi Xwedê ku erê zê vîdyekê çêkim. De hûn bimînin di xweşiyê de.